Di rêwresmekê de rofatên 67 qurbaniyên destên DAIŞ de li goristana Binarê Çiyayê Şingalê beramber mezarê Şerfedînî hatine veşartin. Ev qurbaniya ji sê gorên kom hatine dîtin ku çekdarên DAIŞ li nahya Sinûnê û gundê Birdiya û Xanesorê komkujî beramber wan encam dabûn. Nêçîrvan Barzanî, Serokê Hikûmeta Kurdistanê aşkera kir ku hêj hejmarek azoriya keç û jin û zarokên civaka Êzî destên çekdarên DAIŞ de mayne û ew ê hewl dan rizgar bikin. Û soz da jî ku çi deverên jêr kontrola çekdarên DAIŞ nehêlin û azad bikin û karesata Şingalê jî bi cînûsayt dane nasîn. Xwişk û birayê me yê Êzidî piştrast dikem wan ku her çi pêwîst bît bo rizgarkirina xwişk û birayê me ev ê mayî di nav wan de û her harûkariyeka lazim bît em amadeyîn bo rizgarkirina wan destê terorîsta. Li ser astê nêvneteweyî jî hewlên Hikûmeta Herêma Kurdistanê berdewam in da ku keysa fermana li ser Êzidiya hatiye rakirin li cihek wekî cînosayd bête naskirin. Êzidî û Êzidayetî li Ewropa û li xerîbiyê nahêt parastin. Cihê ku Êzidiyatî lê geş dibît, Laleşa Nûranî û Şingar û Şerfeddîn e, ne Ewropa û welatên xerîbiyê. Qaymeqamê Şingalê jî aşkera kir ku ev qurbaniya wekû şehîd hatine hejmartin. Qaymeqamê Şingalê ew jî neveşart ku wan pênc gorên diyê bi komal dîtîne û hêj lêgerînên wan berdewam in ser dîtina gorên bi komel, ji ber ku çekdarên DAIŞ gelek komkujî dijî xelkê sivîl vê deverê encam dayne. Gelek gorê tê mayne, hindek jî li emniyeta wan heta niha dirist nebûye. Li wekû Herdan, wekû û derên jî heta niha jî li bin destê terorîstên DAIŞ de ye. Ez bawer dikim çi dibe bi gelek hebin, gelek heta 50 gorê komelî dî çê dibe heta niha ka hebe. Besê deke me dîtîn û diyar in nêzîkî şeşa heta nuka maye û em neşîn ji ber wez'ê emnî em wan heta nuha derêxin. Kesûkarên qurbaniyan jî bi çavên tijî rondik daxwaz kirin ku xîna şehîdên wan bi her we neçît û mafê wan bê standin ji dijminî. Daxwaziya min min vî careke ev xêra navê Xwedê hûn li van mexbûda jî pirsin û êxsîra. Daxwaziya min av e. Înşaellah heqê wan nehlê û heqê wan ji van DAIŞ'ê bê wijdanê dibe. Kurmamikê min û mamê min û birayê min mal de kuştin û êk jê bi terempêlê ve birin. Ay Xwedê min çoyn çi wê heta ew çûma we înê kuştin. Hin ji kesûkarên diyên qurbaniyan jî daxwaz ji hikûmetên Kurdistanê û Iraqê û UN kir ku ew keç û jin û zarokên destên DAIŞ de mayîn rizgar bikin û karesata Şingalê bi cînûsab dene nasîn û Şingalê bi zêtirîn dem jî rizgar bikin. Me divê yanî heqê me winda nebe, heyfa me ji van DAIŞ re bê testandin. Yanî keç ku jinên me, xortên me yanî Dibînî yanî bi hezara keçik û jinên me destê wan de mayîne. Zarwên me hemû hezarî zarwa ji tîna hatine kuştin yanî hem fetisîn hemû. Xortên me hemû ser jê kirin yanî ev daxwaza me ye me divê yanî cînosayd bo me bête çêkirin. Daxwaza me bi zûtirîn weqt mintiqa me rizgar bikin û ev keç û xwişk û dayik û ewên me li destê DAIŞ de Bi zûtirîn weqt rizgar bikin. Civaka Êzdî karesata Şingalê bi fermana 74 ê serwan dene diyarkirin. Lewra daxwaza wan ya serekî cûnûsadnasandina karesata Şingalê bû. Bêwar Hilmiyên Artî, binarê Çiyayê Şingalê.